Merhaba ji we re, hûn bi xêr hatin ser qenatê min, qenatê çêrokê bavê Şîrû. Em ê naku hîro wer ser malbetê Mehmediya denkin, ser parçî sisî em ê denkin, berî vê me ser di parçe denkir, yanê temam nebû, em ê naku hîro ser parçî siyê denkin, cizî siyê temam vê xelas vê ser malbetê Mehmediya. Me got malbetê Mehmediya ji Şengalê Êzîd Xelo Êzîd Mehmû hat. Ro yanê ro Êzîd Mehmû Êzîd Xelo Şengal hatî heta wê hîro 200 sal bûye. Ji wa 200 salî ji Êzîd Xelo Êzîd Mehmû heşt bav çêbûne. Em ê were heval din ser pênc bava em ê denkin kîj kê bûye, navê xwe çi ne. Ji Êzîd Xelo ji Êzîd Mehmû. Solê ji Şengolê derketî solê 1825 bî noko îro solê sol 2025 yanî 200 sol bîye ji Şengolê derket hat. Hat hêr axa Efrînê çayê Kurdaxê. Noko em bên ji Êzîd Xelo Êzîd Mehmû wê 200 solî de 5000 mere jê çêbîye. Yanî sed kêm sed zêde yanî wî tûnîye. Heşt bav me got jê çêbî ji Zîd Xelî Zîd Mehmû. Em ê nako hîro wero Êzîd Xelo Êzîd Mehmû denkin em qiçkê gênde ê jê bîne navê xwe çi ne û kîj kê. Em bên Êzîd Mehmû Êzîd Xelo hatin cemê û xotînê û xotînê paşê milk dayê. Hew milka jî Dan Êzîd Xalo Êzîd Mehmû birakê ev dine. Paş Êzîd Xalo Êzîd Mehmû milkî poyî dikin. Êzîd Mehmû yalî çarşiyê Cindirêsê rêkê hildikşê darê kev Alanqûzê Kevsevrê Tetera yalî şerqî rêkê dan Êzîd Mehmû yalî xerbî rêkê jî dan Êzîd Xalo. Êzîd Mehmû li li Alanqûzê rîdinê Êzîd Xalo jî darê li Kevsevrê rîdinê nav milkî xwe de rîdinê. Em bên Êzîd Mehmû li Ananqûzê rûnişt. Ra dibê orta Êzîd Xalo Êzîd Mehmû emir mezin dimin rehmetî dimin dimirin. Paşê darin Êzîd Xalo Êzîd Mehmû tirbê wan dibin li aşkê şerqî vedişêrin. Li wir jî Êzîd hene tirbê Êzîd hene. Bi xwe di aşka de malbetê cimkê ew jî Êzîd in. Tirbê Êzîd li wir hene dan wir vedişêrin. Dû re qiçkê Êzîd Mehmû Êzîd Xelû dibin. Orta misilman dibin, dibin îslam, tên ser dînî Mihemed. Ji wê çayê de nav lê dikin Mehmediya. Lano fitinîn bîn îslam. Vê dibin malbetê Mehmediya. Di Efrînê de bêliyê yanê malbetê Mehmediya tê wî tûnî tê naskirin. Orta qiçkê ji Êzîd Xelû Êzîd Mehmû dibin. Xwedê gênde me got heşt bav jê çêdibin. Em ê naka wera ser pênc bava denkin û em ê paşê sê bavê din jî denkin ser aylakê denkin temam bikin. Me got ji Êzîd Mehmû dizewicê orta qiçkê Êzîd Mehmû dibin, du law dibin, yek Henan, yek Hesen. Orta Henan vê re dibên Henan axa bi Hesen rê dibin Hesen axa, Henan axa Lalanqûzê rê dinê, Hesen axa birok jî deril Kevser rê dinê, lano milkî xwe li wir jî hene. Noka em ê ser qiçkê Hesen axa dengin, qiçkê Hesen axa çar lawgêne dibin, yek Hes yek Hesen axa, yek Mehmed axa, yek Reşîd axa, yek Xalit axa û du qîzgêne jî hene. Qîz yek yekê didin Remedana, yekê jî didin Kevsevrê, didin royê Êzîd Mehmûd. Didin Mûrêd royê Êzîd Mehmûd. Em ê noka ser qiçkê Hesen axa dengin, qiçkê Hesen axa dengin qiçkê Hesen axa tek ji jinikê ye, navî dêkê mêrem e, lêr dibin Hesen axayê mêremê, ê din jî sê din jî jinik dinin. Hesen axayê mêremê dibê ez kê herim tetero bînim, milkî tetero bilê min bê, derê li wir rîdinê ew, ew jî kolê min e. Wê derê wê çaxê derê xirabî tetero rîdinê, wê derê jî dorê merxê hene, dorê polîtê hene, wê çaxê dora xwe dikin, işte vedikin, dikin erd û wî dorna jî paşê dikin komir ji xwe re difroşin. Em bên qiçkê orta Hesen axayê Mêremê dibin, sê law gêne dibin û diqîze wan. Law yek xel, ewa kolê min e, yek jî birîm, yek jî mist. Û du qîz jî hene, yek zel, yek ês. Êsê didin Olanqûzê, didin Şêx Mihemed, pismamê wan in. Û Zelê jî didin Hemîşê Nehsûn Hec Hesen. Em ê nako ser qiçkê xelê dengin. Qiçkê xelê şeş lawgîni dibin û çar qîza wan. Lawî mezin Henan, î din Reşîd, î din Hesen, î din Husên, Hecî wêr dibin bofkê min ewan. Ê din Nûrî û Menan. Û çar qîz jî hene. Qîzê mezin bi qîzê xelê Fat ê mezin, dû re Neziye, dû re Husne, dû re Emîne. Em ê nako Ser qiçkê orta qiçkê wan dikin, qiçkê xelê, qiçkê xelê, qiçkê henên orta. Qiçkê henên ê wî jî henê jî çar logêne dibin. Î mezin Reşîd, dû re Xelîl, dû re Silêman, dû re Ebdurehman û pênc qîz jî dibin. Xeçe, Gul, Zayde, Emîne, Leman. Em ê nava ser qiçkê Reşîd in. Qiçkê Reşîd jî du law dibin, Zekerî û Edhem û qîz jî sê dibin, Emîne, Naîle, Ciyan. Em ê ser qiçkê Hesen in. Qiçkê Hesen jî du law dibin, î mezin Xelîl, dû re Mihemed, qîz jî Neziye. Em ê ser qiçkê Husên denkin, ew jî bavkê min e. Çar law dibin û qîzkê ve dibin. Law î mezin Xelîl, î din Salah Ezim, Welîd, Dîro, Dîro Şemsidîn û qîzik jî yek dibe take Zekî. Em ê naxwe ser qiçkê ew ê denkin, ser qiçkê nûrî denkin, ê jî çar law dibin. Yek çar law û du qîza bû. Law î mezin Mihemed, Dîro Ednan, Dîro Elî, Dîro Henan û qîz jî Yek Eyşe yek jî Gulîzar. Em ê ser qiçkê menên denkin sê law dibin û şeş qîza dibin. Law î mezin Serbest, dîro Xelîl, dîro Kemîron û qîz jî Nisrîn ê mezin, dîro Şîrîn, dîro Hêvîn, dîro Rûken, dîro Rûdîn, paşê Guljîn, paşê Rûjîn, Rûjîn Guljîn. Em ê navxwe me got ew ne qiçkê xelê ne me ser dan kir. Xelas bû. Em ê navxwe ser qiçkê mistê dan kir. Qiçkê mistê jî sê dibin. Du qîz û sê law. Law î mezin Mihemed, dîro Husên, dîro Xelîl û qîz jî Ezîme û Dêfrûz. Ezîme didin opî min Hesen û Dêfrûz jî didin Kevserê min Reşîdê Berek. Em ê navxwe ser qiçkê Mihemed dikin. Qiçkê Mihemed î mezin qiçkê Mihemed çar law in û pênc qîz in. Lawî mezin Husên, dîro Ehmed, dîro Welîd, dîro Mehmûd û qîz jî ê mezin Husne, dîro Miyose, dîro Husne, Miyose, Naz, Ezîme, Zeynep. Em ê nako jî ser qiçkê ew ê denkin, ser qiçkê Xelîl denkin. Qiçkê Xelîl jî qiçkê Xelîl jî pênc law dibin û çar qîza bin. Lawî mezin Qaziqle, î dû re Ebdurehman, dû re Ferîd, dû re Mistefa, dû re Azad û qîz jî Emîne ê mezin, dû re Semîra, dû re Zeynep, dû re Fil. Û dû re em ê navxwe ser ew ê denkin axan. Em ê ser Birîm denkin, qiçkê Birîm. Ê Birîm jî lawkî tek dibe, Mihemed dibe, vê re dibê Ebû Birîm. Û qîz jî şeş qîz Birîm hene. No Nazû heye û Êtû heye û Zênû heye û Fîdan heye û Fikret heye û Nebiye heye. Êtû û Zênû û Nazû val kevsefrê mêr dikin ewna û Fîdan û û Fikretê va li Miskê mêr dikin. Û Nebiye jî li gundî Qêsir mêr dike rehmetî dibe. Yani qiçkê xwe navê rehmetî dibe. Em ê naka ser Mihemed denkin qiçkê Mihemed me got ew jî Mihemed Ebû Birîm pênc lawgêne dibin û şeş qîza. Lewî mezin Birîm, î dû re Mesûd, dû re Îdrîs, dû re Elî, dû re Egîd. Û qîz jî ê mezin Nebîye, dû re Feyme, dû re Fikret, dû re Fîdan, dû re Ceylan, dû re Silîvan. Ewana ku ser malbetê Tetero me deng kir yanî xelas bû. Û me got qiçkê mistê qiçkê mistê yekî din jî hebû Husên hebû. Qiçkê mistê Husên jî hebû. Ew jî qîzê xwe tenê dibe, navî xwe Gul e, paşê Husên rehmetî dibe yanî. Ew tenê jî Gul tenê jî dibe. Wê Gulê jî li Kevserê mêr kir. Ew jî ser pismamê yanî Mehmediyan. Em ê noko biftilin ser ew ê denkin. Ser birokê Hesenî Mêremê ê Olanqûzê rûniştine. Ê ê Olanqûzê rûniştine em ê denkin. Hewna jî em ê ser birokê Hesenî Mêremê ê Olanqûzê yek Mehmed Axa, yek Xalit Axa, yek Reşîd Axa. Em ê noko ser qiçkê Reşîd Axa denkin. Qiçkê Reşîd Axa Qiçkê Reşîd Axa di du dibin, Hecî dibe û Şêx Mihemed dibe. Qiçkê Hecî Mihemed heye, Reşîd heye, Ebdik heye. Em ê ser qiçkê Şêx Mihemed bin. Qiçkê Şêx Mihemed çar lawê din dibin, Hec Reşîd, Xelîl, Mîrad, Nezmî. Em ê nako ser qiçkê Xalit Axa bin. Qiçkê Xalit Axa yekî tenê dibe, Mîrad dibe. Qiçkê Mîrê jî yekî tenê dibe, Reşîd dibe. Qiçkê Reşîd jî di du dibin, Xalit Ebû Ebdû û Mîrad Ebû Fexrî. Em ê nako ser qiçkê Mehmed Axa bin. Qiçkê Mehmed Axa jî çar lawê din dibin. Yek Hesen, yek Henan, yek Îbiş, yek Husên. Em ê nako li ser Hesen derkin. Qiçkê Hesen yek tenê dibe, hemû vêr dibin, hemûyê zerxê. Qiçkê hemû jî qiçkê hemû jî hene çend dibin? Pênc dibin. Yek Hesen, yek Ebdurehman, yek Xelîl, yek Ednan, yek Ferîd, yek Nûrî. Em ê nako li ser qiçkê Henên derkin. Qiçkê Henên jî yek dibe, Reşîd dibe. Ji Reşîd jî Di du dibin, Xelîl dibê, Rişdî dibê. Em ê nava ser Îbiş dengin, Îbiş jî ser lawkî xwe tenê dibê, Mihemed dibê, vêr dibên Ebû Ferîd. Em ê nava ser Husên dengin, ser Husên jî Husên jî lawkî xwe ewî jî tek dibê, Henon Henonê Mixtê vêr dibên Ebû Şemsedîn. Yanî hono me ser ewê dengin, naka em ê ser biftinin ser birokî Henon axa dengin, ew jî Kevserê re rî binê. Hesen ew jî, Hesen axa. Qiçkê Hesen axa hew jî Pênc lawgîne dibin, Hec Ebdû dibê, Osman Ûsê dibê, Hecî dibê, Mehmî dibê, Me'm û Xorşî dibê. Em ê nako li ser Hec Ebdû denkin, qiçkê Hec Ebdû. Qiçkê Hec Ebdû jî sê lawgîne dibin, Husên Awa, Hesen Hesû Awa û Muhçim Awa. Em ê nako li ser qiçkê Husên Awa denkin. Qiçkê Husên Awa jî pênc çor pênc lawgîne dibin, ew jî Nebî, Osman, Mihemed, Xelîl, Ebdela. Em ê noko ser qiçkê Hesen Hesû dekin. Qiçkê Hesû Hesen ew jî şeş heft lew xwe dibin. Ê wî jî Hec Hemû dibê, Xelîl dibê, Osman dibê, Hecî dibê, Ebdurehman dibê, Mîrad Axa dibê, Tûbû dibê. Mîrad Axa Mîrad Axa hewa bavkê Hesûyî Seydelî ye. Ebdû Ebdurehman Ebdurehman jî bavkê Ferîd û Hesû ye. Em ê noko wero ser qiçkê miçhima xwe dengin. Qiçkê miçhima xwe jî qiçkê miçhima xwe jî pênc lawgêne dibin û pênc jî du dibin sê dibin. Em ê noko ser qiçkê miçhima xwe dengin. Yek Hec Ebdû, î mezin Hec Ebdû, dîro Hesen, dîro Husên, dîro Henan, dîro Mihemed. Bên qiçkê Qiçkê Henên Qiçkê Henên jî sê lawgên di hene, Xelîl heye, Mihemed heye û Ebdîn heye. Qiçkê Husên jî İbrahim Xelîl heye û Mehmenûr heye û Cemal heye û Elî heye. Qiçkê Hesen jî Xelîl heye û Necîb heye û Mihemed heye. Qiçkê ew jî Mihemed jî ew heye. Qiçkê Mihemed jî yekî nas dikim Xelîl heye. û qiçkê Hec Ebdo jî heye. Qiçkê Hec Ebdo jî heye. Bavkî Kemîlên navî yên de têvê Xelîl e. Amên xakê wana yek hebî Fîdan e. Fîdan Fîdan jî dabîn Mamilo. Dabîn Ehmedê Xelîl axa. Qiçkê Fîdanî jî du lawgên de înan kene û pênc qîza vane. Law yek Reşat e, yek Mehdî ne, qîz jî yek Zelîhe, yek Fatme, yek Xeyce, yek Zêneb, yek Leman in. Em ê naka me bû ser ewê denkin aka. Ser Hec Ebdû me denkin, em ê naka ser Usmên denkin. Usman Usê ewa molê Fotê ne gelin, molê Hecî Fotê. Em ê ser Hacî denkin, Hacî jî Lawkî gênde hebî Ehmed bî. Em ê ser birokî gênde Xorşîd de denkin. Xorşîd jî sê law gênde hebîn Mihemed e, Henan e, Îbiş heye. Em ê nako wero ser qiçkê Mehmê denkin. Qiçkê Mehmûd Mehmê sê law Mehmê Mehmûd hene ew jî yek Hesenî Derec, yek Mîrad, yek Hec Mihemed. Qiçkê Mehmê qiçkê Hesenî Derec niha law xwe hene. Hemû Xelû Hemû Xelû Mihemed Xurşîd Reşîd Mehmûd Ehmed Ebdû Husên û qîz jî yek hebû qîz jî sê hene çar hene em yekê nas dikin mêrem ew jî Dawî Mihemedî Mistê Teterin. Em ê nava ser Mîrê denkin Mîrê jî lokî gêne tek hebî Reşîd Reşîd jî weqfî dibê Ekrem Selah birokê xwe din jî nas nakin. Em ê ser nava Hec Mihemed denkin Hec Mihemed jî lokî gênde hebî Ehmed ê bîro jî em nas nakin kîne. Nava jî em ê bixtilin li ser Êzîd Xelo denkin nava Êzîd Xelo jî çar law gênde dibin yek Xelîl, yek Nebî Axa, yek Beşîr Efendî Axa, yek Hesen Axa. Em ê nava ser Xelîl dengin qiçkê Xelîl Mîrad heye. Ji Mîrê jî qiçkê gênde Abdurrahman heye, Abdurrahmanî Mîrê, Mihemedî Mîrê, Xelîl Mîrê, Beşîrî Mîrê. Em ê ser nava Nebî Axa dengin. Ser Nebî Axa jî du law gênde hebîn Xelîl û Hemû. Xelîl Peyê çolêq dikujin, zû dikujin yan nizewicî bî paşê lawkî gênde divê dû re nav lê dikin xeylê didiyê. Xeylê didiyê jî lawkî gênde heye Ebû Xelû. Em ê navxwe ser hemû denkin, hemûyê Nebî Axa. Hemûyê Nebî Axa jî pênc law gênde hene. Xelîl, Mihemed Elî, Îsmet, Zemçî, Faîq. Û qîzê qîzê hemûyî Nebî Axa jî qîz pênc çar qîz gênde jî hene. Navî yekê Emîne, navî yekê Hesne, navî yekê Zêneb, navî yekê Zelîh. Em ê nava ser Beşîr Efendî, Beşîr Efendî de qiçkê Beşîr Efendî sê lawgên de hene, Mihemed e, Mîrad e, Xelîl e. Qiçkê Mihemed Şêx Ebdurehman heye. Qiçkê Mîrê jî Beşîr heye, Osman heye, Mihemed e, Nebî heye. Qiçkê Xelîl jî qiçkê Xelîl jî Ebdulhenan heye. Em ê nava ser qiçkê Hesen de kin. Qiçkê qiçkê Hesen wê Mîrê. Ew jî du lawgên de hene, Birîm heye û Henan heye. Qiçkê Birîm Mehmîd heye û Ebdulhenan heye. Qiçkê Henên jî sê law Henên hene, Xelîl heye, Hesen heye, Mehmed Beşîr heye. Qiçkê Xelîl jî yekî tek heye, Husên heye, vê dibên Ebû Firat. Yanê vî tûrî malbatê Mehmediya me deng kirin ser yanê pênc bava me deng kir wera kî ji kî ye û navê xwe çi ne. Me got em ê ser wera yanê heşt bava tevan bikin ji malbatê Mehmediya. Me ser pêncan deng kir em bên ser min ew hîne ser min ez deng kim. Ez bavê şeşê me ji malbatê Mehmediya ez bavê şeşê me. Qiçkê min bavê heftê ne, qiçkê qiçkê min bavê heştê. Yani heşt bav dibin. Orta qiçkê hîn wan heştno jî hene. Em bên birakî min î mezin heye. Ew navî xwe Xelîl e. Ew bavê ew bavê şeşê ye. Qiçkê gênde du law gên sê law gênde hene qîskê ve hene. Ew bavê şeşê ne. Husên li gênde û Ciyad heye û Oldar heye û qîzê gênde rengîn heye. Em ê nako qiçkê Husên orta qiçkê Husên hene. Qiçkê Husên jî dibin hewna orta bavî heftê. Orta qiçkê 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 Husên jî orta dizewicin. Orta dibin bavê heştê. Yani işte heşt bav wî tûrî çêdibin. Em bên qiçkê Xelîl birokî min qiçkê ciyê jî hene orta. Dil qîzik lawik ciyê jî heye. Em bên qiçkê min orta bizewcin. Qiçkê min bizewcin hew jî orta bavê heftê ne orta qiçkê wan jî hebin bavê heştê. Yani vî tûnî. Heşt bav çêdibin ji Îzîd Xalo Îzîd Mamo heta bi îro. Yani cîlê heştê jî orta çêdibin. Yani me got heta royê îro ji Îzîd Xalo Îzîd Mamo ji malbatê Mehmediya vê re dibin. Heta royê îro wanê wek 5000 merîş de çêbû heye sê gunda de di Kevsefrê de û di Alaqûzê de û Teterê de. Me ser malbatê Mehmediya temam kir saeta we xweş bimînin xêr û xweşiyê de înşallah rûnibin em ê ser malbat nivin denkin yani kî ne çi ne navê xwe çi ne em ê denkin û em ê ser navê gundê Axê Efrîn jî dengin navî gunda çi ne manê gunda ji kotî çû lê bî em ê înşallah pê denkin û bimînin di xêr û xweşiyê de. Bîr mekin layk û îştîraka û wî zengilî ji me re bihezînin. Saeta we xweş bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay saeta we xweş xatirê we.